Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Di vê bernameyê de mêvanê min helbestvanê Kurdê Erebînivîs, ez ê wê jî bêjim, Hoşeng Derwîş bi xêr hatî ser sera ser çawa. Belê Hoşeng yanî em wisa bêjin vayî li Silêmaniyê em pêrgî hev dibin. Nizam dewriya me çawa bû li hevdu qelibî ez wê jî nizanim. Lê dîsa jî xweş bû ez bikaribim çend nivîskarên me yî rojavayî ku li Silêmaniyê dijîn ez bikaribim dengê wan, ezmûna wan, tecrûbeya wan jî di vê çarçeweyê de pêşkêş bikim. Çimkî li Rojava min di vê bernameyê de gelek deng û helwest û em bibêjin tecrûbeyên ku hebûn her wiha li Bakur ev cara pêşî li Silêmaniyê berê min li Dihokê çêkiribûn. Lê bi her hal mebesta min jî em dilê xwe ji hev dûr vekin, hinekî behsa xwe, tecrûbeyên xwe, helbestên xwe, bîr û boçûnên xwe, helwestên xwe li hemberî vê rojavaya ku ji nişkê di wilo ji me re derket û em ber bi hinek aliyên din ve, aliyên êşê, bêrîkirinê, xatirxwestina xortên ciwan û keçên ciwan û giş ev derd û kulên me yî nû ne. Bi her hal ez pir kêfxweş im, bi xêr hatî. Belê. Yanî pirsa a pirsa a ji nav pirsa em ê wilo bêjin. Rexneyek tê kirin, gazinek tê kirin, dibêjin Yanî siyasetê gelek nivîskarên me ji me dizîn. Tiştekî wisa heye ya na? Zane di berê tişkî vî rengî heye lê em nikarin bê gidizî bi şekilkî Em bê vedizî. A vedizî. Bêguman wextê mero dikeve siyasetê de Wextkî gelkî ji me ro dibe. Tibê eya na heya hetkî jî hinkî me ro dûrî alemê taybeta şiir dikeve, tu dûrî wî xeyalî dikeve. Dewrik heye eger rojane Tişe helbestê helbestvana dixwîne, dewr heye ger ger berdewam ti gelek hevalê xwe helbestvan rûnê derkê dan û stendineke, derkê guftûgoyê, derkê nîqaş kir ser tecrîba filan a filan, kitêbek ne pirtûkek neh derketî. Yani wê cîhanê girêdan. A ça ew tişt heme heye tê de lê a di jî divê em tişkî zanibin yanî em kurd bi taybet ez vê berdewam dibêjim em bêeya nam siyasî ne. Waqi'ê me ev e. Jiyana ku em dijîn ev e. Yanî di wextê de tê bîra min di nêzîka notî û wa çaxa de behs dibû ser gi siyaset nizam dewra wê çilo heye, şiir girê dide, qelema yekî girê dide, nahêle te azad be, bîr û fikrê te û aqlê te wilo girêdayî dihêle û gelek tiştê bi vî rengî. Wî çaxê min got zemb ne zembê gi însanê kurd e, gi xwedê wî kurd xuluqand û jêr got bine wî siyaset jî wek nanê te be. Yanî te bi xwe li xwe dinerî ku muxaberatik tê roja yekî li deriyê te dixe. Te bixwesta ki pirtûkê xwe yê bi kurdî çap kira tê ka bine çûba çi çapxanakê bi dizî li wir jî tenê bi dizî nanîba Cezîrê dû tu tenê xistiba Kîskî bi şevkê tê çûba Amûdê, tu ba Dirbêsiyê, Qamişlê, Dêrkê te çend derya xista bela kiriba, piştî wê ginas kiriba wa te çap jî kiriye, çend derba wa muxaberata wê ji te re gota were cem û her. Ev siyaset e. Ez bê eya na siyaset ketibû xwîna kurdî yanî ji ber kurd hat ser rûyê dinyê û her berdewamî êş pê vebû. Eger tu bala xwe bide dîroka me Kurda ji roj re heye Kurd feqîriyê, birçîbûnê, wêrankirinê, gundê Kurda xera dibin, serê Kurda tê şerjêkirin. Ana. Em dibînin îca dîs Kurd bi destê DAIŞ û xeyrî DAIŞ ana gundê Kurda talan dibin, serê Kurda tê birîn. Yani ev ez bê eya na eger ez helbestvan bim nûser bim çawa nûser bim çi rengekî ji rengê dî ê gir ronakbîriyê hebe û namak me hebe ji bo xelkê min ji bo insaniyetê divê ev tişt hemû înîkasa wê hebe li ser. Adî ez dibînim gi siyaset bê û helbestvanî jî bê zerfê em ketnê ji me tê xwestin em rolek xwe yê siyasî bilîzin. Wacibê erkê ser şanê me yê wek dibêjin em karibin tişkê ji xelkê xwe yê rojava re bikin. Eger em nekin ez ê bê na wela ez nakim ji ber ez şair im ne got nû ez dikim. Waqi'ê min wek min got ne bi kêfa min dikişîne. Ji min re dibê tu vê tu bê yanî divê tu bê tu karê xwe bike. Eger tu wî karî neke nam yanî nama mî însaniyetê li kuma, nama mî gi wek ez dibêz ronakbîr im li kuma. Tev wilo jî ez dixwazim bêjim bi wê çaxê heya însan siyasî bê jî karê siyasî bike. Kat wextê helbestê jî tê mêro helbestê dinivîsîne. Gelek derba eşxwar belkî bi hevalkî wek dewlo rûniştî me. Em ez vedigerim gotin ban min dike yanî ez ji xwe re çend gotina dinivîsînim yanî ez dinerim ge rihê min pêwîstiya yê bi va gotinayê. Ji ber wilo ez dibînim merhele ew ji me tê xwestin. Dikare karê xwe siyasî jî bike û dikare karê xwe Helbestê ji wê ronakbîrî jî ku ti carî taban wek mişter got tesîra wê heye. Erê ji xwe yanî ka îca mesela em bêjin peydakirina wê teraziyê ya tewazinê ya balansê di nabêna wan her du mefhûma di her du çemka de em bêjin gelo yek ji wan dikare zora êdin bibe dikarin bi hev re bijîn her du kesên ku di yekî de ne em wisa bibêjin mirov çawa bikaribe em bêjin harmoniyekê dirust bikin nabîna ku çimkî mesen şairek yan nivîskarek dikare bibe siyasetmedar lê siyasetmedarek yanî zor e gi bibe şair yanî ev pirs jî heyî li holê. Zan eger şair be zane ew yanî şairbûn bi xwe şi'r bi xwe jî wilo seknandinek min li ser vê meseleyê heye ki yanî kengî em dibê şair û kengî em nabên şair jî zanê şi'r bi xwe jî gavan dibê ev şi'r xweş û filan şairî serdanî di nerîna min de heya çi derecê kare hestê te li hev çilo zê karin bihêlim gitirazê Tu wilo di xewa xwe de bijî berdewam tu binere ew gotin wilo di guhê te dirûtê. Çilo zê bihêlim karibim bihêlim wek gi tu wextê tu lê guhdar dibe tu bê ya vî eynî di rihê min lê xist. Evaya yanî nerîna min de gi siyasî bi nagê dereca vê îhsasa zêde. Çima ew jî yanî yanî ez dixwazim li vir ana vê cudayîkê bikin. Eger em diqet bidin gelek şuara hene, gelek siyasî hebûn. Gelek şi'rê bi quwet bi war derketin. Gelek şi'rê bi quwet bi war derketin. Ana şi'rekî bi quwet heye taban li bîra min nayê bû stran jî li vir ê rehmetiya Îbrahîm Ehmed bû. Îbrahîm Ehmed karê wî siyasî siyasî bû. Yanî lê çi heye? Ez dixwazim bêjim îhsasek berê hestikî şairbûnê li cem hebû. Li vir çi heye? Gotinê bi kar bîne dewra wê heye. Fikra ginêzîkî wê be bi gelkî wê ev dewra wê hebe. Têkiliya di nav ziman de çilo dirûst dike wêneyî helbestê li cem wî wê îxtîlaf tê hebe yanî wê îxtîlaf hebe gava eger best helbestvan be. Eger helbestvan bû têkeve siyasetê de yanî eger Îbrahîm Ehmed me diqet bidayê heya wesfê jinê ji daba wesfê jinê bi welat jî diçara çi. Gerek derba çiyê jî da. Tu dibîne gelkî wişê Behsa şoreşê tê dibe, behsa şehîd tê dibe, behsa gul tê dibe, behsa mezinbûna kurdî tê de bû, dagirstandina şoreşa kurdî tê de bû. Ev heme înîkas dibin. Lê eger em bala xwe bidinê bes helbestvan bi, li vir tiştin dî hene. Helbestvan bi gelek wêneyî. Bera em bêjin wilo zelalî rojane wênak li ser gulkê ev yek hijekê dike ku gulkê dide wê, wênak li ber mewqifê basê heye, wênak li ser cadê heye, wênak li gund heye, wênak yanî gelek tişt hene. Em dibînin ferq di nav ku mufredeyek ê siyasî bi kar tîne û ê helbestvan heye. Yanî cudabûn ez di vê dibînim. Adî çi ye? Bera ez bêjim bêguman alem ê helbestvan bi taybet bes helbestvan bi alema wî firetir e. Firetir ji ber xeyala wî bêtir dir e. Êdî em bê eya na herî xeyala wî dimîne hin dewabit jêr hene yanî wê xeyalê disekinî ji ê siyasî re. Lê ê şair bi bi tena xwe bi dikeve alemkî dî. Ew alem nerîna min di hidûd jêr tune ye. Ji ber wilo ez di cîna dibînim yek dibi mutem ê şair bi û siyasî bi dewrik wî heye yanî ez nabê na ne wek ê şair bi tena xwe ye. Lê ê siyasî bi û şairî berê li cem hebe şairî kebe her îstîfade dike ji wî şerî di gel siyasetê bi hev re. Tesewira min nerîna me ev. Hoşeng di mesela a a Nivîsandina erebî yan bi zimanê erebî mêwilo bibêjin. Ji xwe ev munaqeşe ez bawer dikim wê wextek bê yanî wê gur bibe ka ev kesana cihê wa li ku ye. Hem bi rêjeyî yan jî bi nisbetî pirtûkxaneya kurdî gelo dikarin bi cih bibin yan jî em bibêjin dikarin bi cih bibin bi navê kurdên ku bi zimanên din nivîsandine. Ji ber yanî pêwîst e ku ew serdem jî bê destnîşankirin yanî eger ew jî tune be nexwe em bêjin kurd ne bindest in. Yanî eger nivîskarê kurdê erebî û tirkî farsî tune be yanî em bibêjin nexwe em bibêjin zimanê kurdî serbest e. Em bi hemî zaravayên xwe wisa bêjin tiştekî navê bindestî tune di jiyana me de. Ev serencama vê qonaxê ye, em bibêjin qonaxa ew kolonyalîzm û em bêjin dagîrkirin û wê çîrokê. Lê bîr û baweriya te bi xwe, çimkî nivîsandina bi erebî û anuha wexta ku ez vê munaqeşeyê bi te re dikim, tu bi xwe wek nivîskarekî kurd Dê erebînivîs di xwe li ku dibîne? Yanî wilo vekirî. Û tecrûba ê din jî vê munaqeşe bikin bê karo bişewire. Zane û şek tê tune ye ez êşa me êş kurdî ye, fikrê me hebe fikra kurdî ye, bêhn wê bêhna kolanê Qamişlê be, ê Amûdê be, wê Camiya Qasimo be, wê Hilêliyê be, wê Hedîqa ya Baxê Giştî li dihatin dirê Qamişlo de be, ewa ya şek tê tune ye. Lê zanî çi ye? A zimanê erebî bi taybet ez ji te re bêjim gi tu bi kurdî deyne û tu bi zimanê kurdî meselen em di wê dereca quwetê de bana di zimanê kurdî de tu bi zimanê xwe deyne baş e. Lê li vir çi heye ez di tişta tê dibînim yek baş û nebaş jî. Nebaşbûna wî wek te got dewlemendbûna pirtûkxanayê kurdî bi rastî dibêjim yanî eger bi kurdî ba wê dewlemendtir bûba lê adî başbûna wê ez cihê din jî dibînim gelek seqafatê erebî, gelek edebiyatê erebî, gelek rojnameyê erebî digihê dereca ez dî sikarim nama xwe. Helbesta kurdî evîna kurdî biraz bêjim. Ez dîsa di riya wê helbestê didim xwend yanî kesên ereb helbestvanê ereb ya xwendevanên ereb ev nuqte jî tê heye. Lê tiştek heye di a kurdî de divê em zanibin em di wextkî de bûn. Ber em ser vê bisekin. Em di wextî de bûn ne wek Kurdistana me başûr bû. Mektebê Kurdî hebûn û îhtîmam pê hebû. Wezaretê me rewşenbîrî hebûn û îmkanat hebû pere ser ser biba bê me fêr bike û gelek tişt hebûn. Ê cabê me xwe bi Kurdî xwe fêr kir. Ev çend nava ez dixwazim jê hilînim, êdî ez bêjim tişkî ne zêde nekirin lê beran vê bi rastî bêjin. Yanî di wextê wextkî de me behsa helbesta kurdî dikir. Helbesta kurdî Amûdê, Qamişlê, Dêrkê, Efrînê, Kobanê derbas nekiribû. Beran bi heqîqet ser vê me bêjin. Çima kes li meydiyê bi erebî nivîsandin? Karîbûn ji wî. Wan sînoran bê. Ji wa sînora derkeve. Navin cem e bi erebî hene cê şanazî li cem e wek Selîm Berekat cê şanazî cem e beram vê jî îtîrafê vê meseleyê bikin yanî. Lê ez dîs ji te re dibêjim ino ku çima me bi kurdî dananî gelek ewamil hebûn, gelek zerf hebûn em tê derbas bûn. A dî seqafe me te seqafeta me jî min ji bîr nekin seqafeteke erebî bû em ser fêr bûn. Perwerdeyî. A perwerde a dî em gelek derba Me ji xwe re li kovarkê ya rojnamakê digeriya me digot me tê dinivîsînin. Wekî dî me dî bi dehê cerîdê erebî bûn. Di bîra min e gelek derva em li Qamişlê li cem mekteba lîwa sekinî me got ka kengî nizam mulheq sewra seqafî bî û ka bine tişrîn çi tê hatî û çi şi'rê nih daketine. Her yanî menabir jî li cem me tune bûn gidi. Tê deynî yanî. Evaya heme dewrik lîst yanî ez karim bi kurtayî bêjim her dewra perwerdeya seqafetê û seqafak erebî bû. Di do tu muesesatê kurdî jî tune bûn ge fê. Mero lê germ bikin û geş bikin û ev. Berî mirov dê. Yanî ew jî rolek xwe hebû. Çawa dewrik wê di vê meselê de bû. A di jî ê bi erebî dinivîsand yanî bera ez bêjim kurdî wextê dinivîsand got çend heb ji mir bixwîn. Li vir rola partiyên siyasî bi xwe jî. Yanî di vê lawazkirinê de dibê tune bû. Mesela bêjin belavokên xwe û kovarên xwe û rojnameyên xwe û tiştêk te dî wê çaxê bi derdixistin û ew jî erebî bû. Heta zimanê munaqeşa siyasî jî erebî bû. Yanî em bêjin gelek sekretêr me dîtine ana wexta bi kurdî dipeyivin yanî sêr wê erebî ye. Ew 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 mesela lêgermkirinê ew jî rola wê hebû. Çawa dewrika partiya ji wê çaxê kêm bû texsîriyê ji wa hebû lê ew jî divê em ji bîr nekin zerfik wa hebû imkaniyatên wa muhedid bûn. Yanî em hemî zanin wê çaxê partiyê me bi ka alîkariya xwe bi çi dikir. Yanî em em giş zanin berê komîtê wa hebûn ya lijnak wa hebûn deriyê xelkê dixistin wek alîkarîk ji bo partiyê dawat kirin heya karî bû vê belavoka xwe derxistibana. Yanî texsîrî gelkî gelkî di vê meselê de bûn ez nabêne. Lê divê kêmanî dewrê xwe bêtir di mesela tewîya xelkê de kêmanî di riya wa belavoka de kiribana texsîriya wê divê hebû yanî kêmaniya wê divê hebû. Piştgiriya nivîskara hewldana çapkirinê divê gelek çi kir yanî ez wek ez wek partî ew aso berfireh be. Çawa ez wek partî wek hizb gim nikarîbû ew dewr lîstima ez karîbûm piştgîr bama ji ronak bîra. Yanî ana êk nivîsandine bi kurdî jî xwe ber yanî hem gelek cara hineka ji wan wa bi xwe jî mesela helbestê xwe çap kirin bi perê xwe yî taybet. Erê mandûbûna xwe kirin. Yanî em bibêjin teebîne ser ser xwe teebîne lê ew partî zanin meqseda min çi ye min got karîbûn Piştgîr bana ji yanî karîbûn wek cîkî ji war çêkiribana û ronakbîrê Kurd kom kiribana dewr dabana wa di mesailê ziman de û di mesailê dî dî dewra xwe lîstibana her texsîriya xwe ji vê di vê cî hebû. Ji ber wilo lê ana zani çi yanî ez dibînim Rojava di wextekî taybet de em dizanin derbas dibe hêdî hêdî muesesatên Rojava tê avakirin ez dibê di dema pêş de wa em dibînin ana Di medreseyê me de talibê sefê yekê elêba a kurdî ana ji ew tişkî gelkî muhim e. Ez dibêjî ê tên re û wê gelek. Nifşek bi zimanê xwe perwerde bibe. Ez gelkî geş bînim di vê dî yanî. Ez dibînim ev nifşê ginha bên wê ew karibin yanî Di ayinde de dewlemendbûnkê gelkî baş di pirtûkxana kurdî çêkir. Hêdî mesela em bêjin ji xwe perwerdeyî ji xwe wisa ye. Yanî aniha wexta ku em behsa xwe bikin 16 sala bi zimanê erebî ya tirkî ya farsî wer perwerde bi. Yanî talan dibe xeyala te, hestên te, rihê te. Lê nifşek em bibêjin bê û 12 sala bi zimanê xwe perwerde bibe sedî yanî em bêjin melyon wexta ku dest bi fikirînê û bi hest û nest bike wê bi kurdî jiyana xwe her tiştî bi kurdî wê bixwîne yanî bi çavên wî li xwe û li derdorê. Lê ev projeya em bêjin çesibandina kurdî, rehdaçikandin, perwerde, dibistan, pirtûk yanî ez vêya dibêjim ji ber hûn jî hûn di rêvebiriyê de li Rojava tiştekî wisa em bibêjin sîstematîk, rêbazane, Yanî ev munaqeşe heye. Zanî ev munaqeşe wê tê tevê lê bera em wilo hinkî waqiyane bin jî. Em ji bo zêde nerin nav siyasetê lê zê bi kurtayî bêjim. Ana nabin bê hemû tişt. Em ê karibin hema hemû tiştî ava bikin û hemû tiştê me temam e wê bi sîstem bibe û tu kêmanî tê tune. Gelek tiştê dî hene. Yanî ana ez ji pêwîst e cara yekê çilo parastina Rojava ji DAIŞ û xeyrî DAIŞ bibe. Çilo parastin ji gelek muamerat tiştê li dora me dibe. Wedeyê aborî û iqtîsadî milet jî dirûre. Tiştê jiyanê rojane heye. Ev merhele edibî ana asasiyatin heye. Lê tev vî wed'ê taybetî ki em tê de ne jî, niha tu dibînî meselen teb'a kitêba Elîfba Kurdî bû, mektebê Kurdî meselen tilab niha tê dixwînin, hêdî hêdî îhtîmamê din mesalê rewşenbîrî, tiştê kanton ya rêveberî karibe bike wê bike divê lê em zanibin li gor taqat û îmkaniyatê xwe. Yanî em ana hîn ji bîra me nere em şerê bi quwent Tirîn tîrol di dinyê dikin wey yanî. Ana eger tu bala xwe bidi gelek carna ser mesalên ragihandin hin muqabelet mir dikin gelek derbat bê wala nizam çi kêm çi kêm ez li wa dimînim ecêmayê yanî. Çima hûn nabê Rojava niha şerekî serê kaniyê Kobanê, Efrîn, Til Temrê, Til Koçerê, Hisiçayê, Holê çi imkanat û taqa divê heya tu va cebha kulo fire Tu şerekî bi vî rengî dike û beramberî hêzekî wek DAIŞ yanî ev yanî bêguman gelek quwet û gelek taqet ji ji rêveberiyê birî, gelek quwet û taqet ji îmkaniyatê kurdî niha birî di Rojavayê Kurdistanê. Lê eger em bala xwe bidinê eger aramî bû Ew îmkaniyat û ew taqat û ew ew perê ginha giştê serfkirin hemû wê vegere, bêguman ji bo bi xweşbûna xelkê. Mesela te behsa perwerdêya a a kurdî kir. Em bêjin wexta derketina li hemberî em bêjin siyaseta rêvebiriyê û helwesta wê a fikrî yan îdeolojî yan rêxistinî mirov fêm dikî yanî meseleyên nakokiyên partiyan û siyasetê mirov vêya fêm dike. Lê derketina li hemberî perwerdeyiya bi kurdî. Di vir mirov çawa dikare meselê fêm bike? Yani ne ez ne behsa siyasetê dikim, ez behsa wê wê xêzê bi xwe dikim. Perwerdeyiya bi kurdî dest pê dike, derketina li hemberî vê destpêkirinê ji bo rihê me, hebûna me, xeyala me, diweroja me, zarokên me, em bêjin ew salên dirêj yê ku em ji hemêza dayikên xwe hatin dizîn, Ew çawa mirov dikare şirove bike? Zane tu dibê dûrî siyasetê jî. Yanî mebesta min jê wek helwesteke wijdanî, rewşenbîrane mirov çawa dikare binirxîne? Erê zane mişkile ê gi dijî wî westan jî ew li ser asaskî siyasî dijî wê meselê westan. Lê ez dixwazim ana li vir tişkî bêjim heya ê gi dijî wê meselê westan yanî em dixwazim bêjim ne wa digo Kitêbin, pirtûkin muedlej in wek ew dibêjin. Sûret ku di sûretê şehîdkî tê de ye, belkî sûretê remzkî tê de be. Ez dixwazim li vir pirsiyakê yanî ew ji me re baş bû ya pirtûkekê ge îtîlafê çap kiriye li hundirê Stenbolê ew pirtûka çap kiriye jî dibê erebiyet Nasnama min e lo. Li ser nivîsandiye erebiyet nasnama min e. Yanî ez ê çilo li gel vê bim û ez ê çilo dijî elêfbaek bê zarokê me û zarokê min fêrî elêfbaa kurdî zimanê min bike, rihê min bike, mêjûwa min bike, tarîxa min bike. Yanî a dîtir ez dixwazim bêjim eger wek ew dibêjin jî mueclec be. Eger wek dibêjin muedlec be. Bi Bi sedên te me berî ana behs kir me digot em behsa edeb û helbestê jî bikin em dê kurd bi tebîa xwe siyasî ne her siyaset erê erê têkev nav de. Rûn rûn. A yanî her bi bi sedan xwîna keç û xortan a Rojavayê Kurdistanê hatiye rijandin li ser xaka Rojavayê Kurdistanê. Du sûret û sê sûret û çar sûretê şehîda Gi di wê elêvba a kurdî de be ya di wî talibê gi li mektebê be û dixwîne tişkî kêm e. Yanî ê me dibînim emrik tebîî sûretê remzî kurdî jî din dirêk tê ba kurdî. Wê sûretê şehîdê me têkeve yanî. Çima ez berê mecbûr bûm deh sûretê tarîx el erebî deh sûretê şehîdê ereba bixwînim yanî. Çima ana ne ji heqê layê min e tarîxa şehîdê me bixwîne. Çima ne ji heqê layê min e û layê êdî êdî sûretê şehîdê me li ser kitêbê me bin. Eva ya ez dixwazim bêjim siyasetek bû ew siyaset em zanin çilo hat û bi tewcîha kê bû. Ji ber ez dîs dibêjim yanî pirtûkek bi vî rengî. Ez datînim mektebê xwe yê Rojavayê Kurdistanê, elêba a kurdî, yek jî ji min re dibê na. Tê a deyni ber wa, a gi em tê di dibê li erebî ye, erebî nasnama min e. Çima li erebî ye hewiyetî? Hewiya me lêba mî kurdî, kurdiyetê a me hewiya min e, tarîxa min e. Ev em zanin ji ber çî dîsin dibêjin siyaset bû. Yanî me yanî pirs mesela te dî perwerdeyê a yanî yanî di wê navberê dijî yanî tiştekî dijî. Mirov dikare wê jî bibêje yanî a çi bi serê me hatiye, em çi qeysî hatine xirakirin ji hundirê xwe ve. Na na gelek ev. Hetanî kîjan radeyê mesela em bi hişmendî û bi mentelîteya serdestê xwe difikirin. Hetanî kîjan re deredeyê dereceyê em bûne aşiqê wî serdestî, bi zimanê wî, bi şiklê wî, bi cil û bergê wî, bi xwarina wî, bi yanî ew jî tiştên pir giring in ji bo taybetmendiya a neteweyan ku çawa me bêjin tu pirsa netewebûnê û kurdan dikî û tu dikare helwestekê li dijî perwerdeya zimanê xwe werbigirî. Yanî ev jî pirsek wicûdî ye, pirsek felsefî ye, pirsa tarîxê ye, yanî ew jî tê heyî. Çawa zane a ziman Ew min got wek yanî min xwest ez bidim diyarîkirin û ev wek helwestek siyasî ji dû wê lê îca çi tişkî mezin dû vê meselê. Ya bera set helwestên siyasî mesela çi têkiliyayê bi ziman tune be, bi nasnameyê tune be. Yanî ana yanî derfet nema ji bilî mesela ziman ku helwestên siyasî helwestên siyasî partî ne bera li dijî hev çawa dikin? Mişçima ji te got got tişkî mezin e yani ev yanî bi rastî gava got tişkî vî rengî hey dijî xwendina bi zimanê kurdî yanî ez tecûb mam yanî tişkî dûrî wilo xeyal û mentiq û aqilî yanî tu bê wela xelkên bera bi zimanê min nexwînin yanî wek te berî ana jî kerem kir got Tu xelkê xwe, tu gava xelkê xwe dibê bi zimanê xwe yê kurdî nexwî, tu dibê tarîxa xwe bavê. Tu dibê çi mêjû cem te heyî bavê. Ew şanaziya xwe yî gi em behsa kurd û şoreşa xwe û tarîxa xwe û tiştê xwe dikirin tu jêr dibê bavê. Tu dibê adatê xwe bavê. Tu dibê nasnama gi te re cîkî bisekinê tu bê ez kurd im tu bê bavê. Ez kurd im bi zimanê xwe marûf ez kurd im. Zimanê min tune biz ne kurd im. Bi zimanê xwe ez kurd im. Belê belê Hoşeng lê pirsek din bikim. Em wilo ferz bikin. Bername hat weşandin. Ev bernama min û te. Û yek lê bernameyê temaşa dike lê nekihişt ser taytila ku nav dinivîsînin. Bû sibe li cihekî pêrgîn bû ku mêvanê te ê doh bi şev kî bû? Ez çi jêr bêjim? Te jêr bê. Ez jêr bêjim Hoşeng Derwîş lê têrê nake yanî. Erê te jêr bê Hoşeng Derwîşê bêlayê Rojavayê şair bû, şair bû. Hîn jî xwe dibîne şair, şair bû, hîn jî xwe dibîne şiir. Yê siyasetê wî gelkî şiir. Dîsê dibêje ez musteed im ew siyaset jî min şiir dûr jî xistibe, madam ji bo miletê xwe me ez dikim qurbanî. Meselen ji min pirsî bê li ku mezin bûye, zaroktiya wî li ku derbas bûye, çi jê bêje? Zarokiya wî ji xwe tê bê Qamişlê bû. Li Qamişlê. Li kolanê Qamişlê bû. Kîja taxê? Li Tara Xerbî bû. Tara Xerbî. Li cem Mefreqa Amûdê û Hesekê bû. Serê sibê zanî dibûm zû rabim ser dengê dûlabê erebonak erebo erebanayê û hespa û wextê pûş ji nicim û embara nicim gundê me ye û embara Motorê sênik jî hebû. Motorê sênik jî hebû gelkî enena wê me aciz dikir. Sibê heya ji xew radibûm gelkî mişkile bû. Xaniyê me jî gelkî nêzîkî Ser cadê bû. Amûdê xwe Qamişlê. Qamişlê. Ev di mefreqa Amûdê û Hesekê bû. Xanîk mîro biçûk hebû carê ser xanî bû ez tê dirûniştim. Gelek sûretê cerîda ma cerîda min diqusand min lê dixist. Gelek derba cam li ser min digolayê me dînê ji ber rûnanê. Ji xwe li Şamê jî mam. Ez gelkî di qabûn û xeyrî qabûn dimam. Şer li ku dest pê kir? Şer destpêka wêna Herdî Silqamişlê bû. Lê lê temerûdiya gelkî kêfa min jêr hat ser salûsê muqedes gi siyaset û. Pîrek û Xwedê bû. Heya ya dereca min kitabkî te yanî mecmuak taybet bi navê Xwintena ey wallah xwe xiyanetî me kiriye mutaba kir wê çaxê. Ziyatir li Şamê bû li di nav kolanê Qabûn de bû wilo te li wir qumarçî didîtin, te ahîrat didîtin, te Esker didîtin, te dengê misecelê gelek stranên kurdî û ê sahilî û duwa şibaka dihatin. Yekî li vir çayê vedixwar, yekî li vir metê vedixwar, yekî li wir ereq vedixwar stran bû, hewar hewara wî li cadê bû. Ew tiqûz jî yanî min dîtin. Zêde wek min ji te re got nemeta di a Qamişlê de ez karim bêjim a girrikê bû, a harê bû. A hedîqê bû, a keçikak serê zibê dir medresê û ji medresê vediger û tirba mewqif li bende wê û li serê mefreqa cehdê ew bû. Lê a gibêtir ez bikarim bê fire bû ca, bêtir wek mişter bû her li kolanê Şamê bû bi taybet di wa kolanê. Melo dikar behsa meselen tiştekî bike wisa navê wê bandor, tesîr, ji ku hat? Wilo min kar wê kêlîkê zeft bike bibêje walla filan tiştî bi min re teqand. Yan di malbatê de kes hebû mesela helbestê dinivîsî? Di malbatê de li cem min a. Na bes li cem me her bêtir di warê ziman û resm de bûn taban. Apê min derwêş bû û apê min Ferzend Derwêş ew jê fenanê teşkîlî bû zîyatir e. Di warê helbestê de na lêsane ew di mesailê şeir bi xwe jî Ez dixwazim behsa ihsasê bikim, ihsas. Li bîra min têr qabûn yek me re bû navê nayê bîra min. Gundî bû belkî şivan bû jî hatibû eskerî. Gotinek derkê xweş ser dîwar danî. Jê got gotina kî got gotina min e. Behs dikim yanî bi erebî taban danî bû dibê nû hêsirek ser ji çavê min tê xwarê min dixwest ez wê hêsirê hilînim lê wê hêsir wê hêsirê min hilanî berî ez wê hilînim bi vî rengî bû min gelkî diqet da wî wilo wê çaxê yanî nerîna min de tesîr gelek ji çi tê ji fikrê heya çi dereceyî biraz bê tewehud dibe di nav fikrê de û di nav îhsasê wî şairêkî de nivîsîne. Yanî ew giyabû êşkê mezin li cem e, giyabû êşkê gelekî mezin heyat ji kî wilo nivîsand. Nerîn a min de jî gelek tişt hene. Ana meselen helbesta Xwa xiyanetî me kirî, Xuntena eywallah, di qimeta qabûn de hatibû nivîsandin. Di qimeta wê hawar û qumarçî û. Ew atmosferek te behs kir. A, di wê di wê di wê qimeta wir de heya Yanî temerudîk ne tebîî ser mesalê xwedî hebû di hundirê wir de. Ser mesalê siyasetê hebû, ser mesalê heya pîrekê hebû di wê meseleyê de. Hersî bi hev re yanî. Li ku hat çapkirin ew? Ewaya li vir Wezareta Rewşenbîrî çap kir. Li Silêmaniyê? Hezar nisxe taban newêrîbû navê xwe li ser deynin. Bi erebî? Na, ev erebî bû. Çapxana çap jî kir, wê jî newêrîbû navê xwe li ser deyne. Xistin mekteba Kerkûkê çar nisxe jê hilanîn mektebê şewitandin, avêtin yanî. Qetandin li vir jî wilo hemû kesî nikarîbû têxistandinê mektebê xwe. Ew a pêşî bû dîwan yan? Dîwana min pêşî Mazelew e. Mazelew. Ew li ku hat çap kirin? Ew teba yekê li Qamişlê bû. Qamişlê bû. Teba diduwa Li Kurdistanê bû. Dîs wezareta na wele dezgayê ragiyandina Yekitî Niştîmanî tebe kir teba diduwa. Xuntene ey wala û him got wezareta roşenbîrî bû. Dû de min casûsî xwam ene casûsullah. Mecmua komelê şer ew jî terceme bû soranî wê jî wezareta roşenbîrî tebe kir. Piştî wê de Rua Telmîhiye Tedûr fî Medarat Şi'riye ew jî kitabekî neqdî ser hin tecaribên şi'rî ne. Wezareta Roşenbîrî ew tebe kir dû de a dawî Ettewalid Suwerî fi Siyaq Nasî ser qesîda Haykoyê ser ru'yeyê ser îqa înxifada îqayê irtîfaa îqayê kitabkî neqdî ye ew jî Di festîvala Gelawêj de a berî sê sala tewzî bû. Ew jî micela peyvîn a erebî li gel Kê çap kir ew? Ew micela peyvîn a erebî li gel rêxrawê rêxrawê demokratî li vir heye adê yekitî her du ka bi hev re çap kiribû yanî bi hawkariya her du ka ew jî hatin belakirin. Û mesela em bêjin rexne û neqd û lêkolîn û. Ew berdewam e aniha? Rexin zanê çawa rexin rexin ez navê gelek dibê dibên mesatirin neqdî yanî ser asasin gelek hin îtîmad ser mesatirin neqdî kevn dikin. Yani ên bi nisbê min re ez rexin tişkî dibînim yanî sê gotina dimil pişt xîlaf danî neqd îştîhad e. Tenebû keşf e. Divê daîmen te ez gava li vê helbest kitêbê binerim ya li vê helbestê binerim. Divê ez tim bi ru'yak îştîhadî keşfî tenebûî bi. Ez ne lê binerim ser asaskî bi îtîqadî yanî. Ew nerîn a te bijî. Ya? Na na taban. Ez tim lê dinerim çilo vedibe. El helbestê dinerim ana yanî qesîdak tê li cem e. El wê qesîdê dinerim li gor mesatirê xwe ez lê dinerim. Li gor nerîna xwe ev ê. Ez çilo karim keşf bikim el gor mesatirê xwe lê dinerim. El ji ber eger ez bê mesatirê neqdî Cemal Barût bû, mesatirê neqdî Rambo bû, ê Kamo bû, ê Albêr bû, ê ê ê. Ez yani ez bi seraha dibêjim tişkî nihis natim. Çî mî wê hev mesatirê mî ez gor nerîna xwe ez çi karim nihizim. Taban li gor wê min da diyarî kim min yani hin kitabatê mî nexdiye wek mişter got do bû her ru'a telmihiye tedur fi medarat şi'riye bû û tewalid suwerî fi siyaq nasî. Giş ser helbestê ne. Giş ser helbestê ne kamil bi taybet ser helbestê ne berê. Hinek jê ser meselen a tewalid suwerî fi siyaq nasrî Ser behsa Hamid Bedirxan min têd kiriye, şair rehmetî Hamid min kiriye. Ser fi'l tegyîr cewmî di hundirê qesîdê de. Luga cewmî el her hereket luga dimnê sûret de yê cewmî na. Quba Celîzade ser jinê çilo li jinê dinere yanî. Nerîna wî cinê de girêdana jinê bi Xwedê li cewmî na bi çi rengî. Qesîda hayko wî bi çi rengî wek dibêjin tê. Îqa'a munxefif îqa di hundirê helbestê de a bilind û a nizm çilo mero lê dinere. Dawiya gotinê dawiya şetra helbestê yanî kengî em karin bê yanî ezmankî vekirî kengî dibînî ezmankî girtî ye. Gotina yekê di hundirê helbestê dewra wê heye di vekirina îqa'ê de yan na. Girtina helbestê jî daya wê dewra wê heye û helbest vekirî dimîne yan na. Ev giş mijarê wê ne. Ev giş mijarê wê ne bi vî rengî ne di hundirê wê de. Ev ez dixwazim bêjim wek projak me hebû me teqrîba heya 200 raperî nivîsan jî min dixwest hinek başûr hinek rojava Hinek bakur yanî. Nêzîka 200 raperî min nivîsand lê ev salek heye ez ser sekinîm yanî. Hîn maye. Ew jî heman şêweyê dîrasat. Rexne taban wê ne wek gelek hene antolojiya dinivîsînin kêfa min wî sû bîr nayê. Yanî ev meselen şair Ehmed Huseyînî be ez ê helbestê Ehmed Huseyînî tînim. Çend helbesta ez ê bînim sê çar sefhe pênc sefhe Tehdîd bibe zimanê Ehmed bi çi rengî, fikre çilo dirib alî wê de, îqaa wî bi çi rengî, çi tê de gelkî mumeyez e. Zîyatir jin bi kar tîne tê de, erd bi kar tîne, tabî yanî bi vî rengî wek projak bû. Ev wek miştergo nêzîka di sedî min nivîsand û el sekinîm. Yanî min berdewamî nedaye. Ew berdewamî jî ji xwe ji ber karê wî siyasî ye wan çilo bikin. Eger ez pirsek wisa jî bikim, helbesta dawî ya ku te nivîsand kîng a bû? Pê bîra te? A, ça. Helbesta mî dawî ji bo ez karibim heqê wê bidimê. Teqrîben. Yanî min pirsî bê ka dûr bû ya nêzîk bû? Na na berî çar pênc mehkî ye. Wala belkî şeş heft mehek hebe. Ez dibê bavê Narîn Xwedê bi şaş neke wa behsa wî jî bû. Wî bi xwe jî terceme kir bi kurdî û daxist wê çavê. Aha. Ez dibê xwendî nexwe kîjan e? Ew wilo terceme kir bi kurdî min zanî. Nayê bîra te. Ez dibê ev ne tiyê هذا Ez dibê ev ne tiyê li ber bangê li derî dixe. Ev ne tî ye, li ber bangê tê li derî dixe, ez tekîd im ew ruhê te yê, tişkê bi vî rengî. Li ber bangê li deriyê min dixe, tişkê bi vî rengî. Mesela helbesta dirêj û kin Hoşeng ew çawa danûstandinê pêr dike? Bi Xwedê ez ne. Nefesa te wilo heye? Bi Xwedê ez ne bi helbesta dirêj re me, ez ne bi helbesta dirêj re me, ji ber gelek tişta yanî ez. Bêhna te tengî yan? Na wilo ne ji ber, zanî heya di helbestê de kes helbestê îca bixwîne. Divê helbestê kurd bixwîne. Yanî eger hûn bala xwe bidinê berê me digo helbestik di rojnamakê de belav bi. Ana dû dime ku gelek mewqeyê me înternetî vebû te bala xwe belkî dayê fetrakê her ecêb helbest dişandin. Ana tu dibînî ki dadkevî jî nema wê ehemiya zêdeyî her bi alî wê diyenî. Ana ca em vedigerin gelek hene şerê xwe em mecbûr in bê çi daxin. Di Facebookê çi xurtîn şerê xwe dadixwe dixwîne ez Kurdayê dixwazim bê çi da cîca dinî ne wexta roj xelkêr diniyên nimayî di beramberî vê hemî divê em zimankî xweş karibin bidin xelkî çilo zê karibin sûretkî xweş wilo ji bedêla ez têxim 200 gotinî ez têxim pênc gotina Tîr. Ez bidim. Ez çilo bêlim ew sê belkî sê gotin ki wilo xweş hebe. Tu dibînî wê yek rabe wê sê gotinê te bixisîne û deyne li cem xwe malê. Ne cerîdakê kamil te deyne. Ana ez dibînim ne wextê wê ye. Huseng pirsek din. Ana gêwil. Gêwil yanî mîzac. Wilo gêwil heyî ana em tişkî wilo guhdarî bikin. Ji ber sê çar deqê me yî dawî ne, min dixwest wilo em bêjin wek nimûneyekê. Xwedê. Ji eger ama zelew. Wala ama zelew dixwaze ez ê ji te a. Tiştekî wisa hema deqakê du deqa em wilo li dengê te bi dengê te guhdarî bikin bera bimîne. Wala ma zelew dixwaze ez ê vêna qesîdayekê bixwînim. Dibê ma zelew. النباقة الأزهار التي تهديها لحبيبتك تمسي خناجر تمزق جسدها وأصابع أمك التي تمسد شعرك تتحول إلى أفاع تلدغك ماذا لو أن القصيدة تمسي تابوتا للكلمات وماء النهر يغدو سما زعافا للأسماك وأغصان الأشجار تتحول إلى حبال مشانق تلتف حول عنق العصافير ما زلوا أن الفضاء يمسي زنزانة للطيور وقطرات المطر تتحول إلى قنبلة تلتهم خضرة الأرض وماذا لو أن قلبك أنت أيها القارئ يمسي بركانا غاضبا يقذف حممه الحارقة في وجه كاتب هذه القصيدة. Ev ez dixwazim bêjim eger em diqet bidinê av dibe cehr Tilî her dibe mar. Evaya hemî dixwazim di maze lew bi giştî ev çi ye? Wêneyên tecrîbîn. Wêneyên tecrîbîn dûrî tiştên ez dibê eger bibin. Ev gava em dibê eger bibin em dixwazin muteleqî jî wê çaxê têxin vî sûretî. Yê xwendevan. A yê xwendevan têxin. Ev zîyatir siwerin tecrîbîn lê bi giştî eger tu bala xwe bidî berdewam girtina helbestê tim mufareqak tê de. Yani ev di maze lew di piştî vî bî dixwaze eger wextê te hebe Belê. Wext ma be em ê Ka hîna di sê deqê me mane. Eger wext ma be em ê yekê di jî di Ew jî ji wir ne? Aha ew jî di amaze lew e. Ka bêje. Ez dibê lew xeyyeru Qatarat el-ma'i mextaret. Eger dilopên avê lew e. Eger ji dilopên avê re gotin hil bijêr. Mextar ille şifah el-uşaq. Ji bilî lêvên aşiqan hil nabijêre. Lew xeyyeru ezhar el-hedaiqi. Mextaret ille eydî el-uşaq. Ger ji gulên bexçeyan re bibêjin hilbijêrin, ji bilî destê aşiqan hilnabijêrin. Lew xeyyeru l-erda mextaret illa ecsadul uşaq. Ger ji zemînê re bibêjin hilbijêre, ji bilî laşê aşiqan hilnabijêre. Welew xeyyeru hazihi l-qesidete mextaret illa l-uşşaqe qurra'en leha. Û ger ji vê helbestê re gotin hilbijêre, ji bilî aşiqan xwendevanên xwe hilnabijêre. Rast bû wan. Belkî pelixan da sûrê min rê. Na gelkî baş e. Bes çi xweşik li kurmancî tê ya ava ya. Belî. Bi her hal ana min nizanî wê wilo kêfa te ji xwendina helbestê bû. Yani min berê dest pê kiribû. Baş e. Lê dîsa jî gelekî spas Ji bo amadebûna te ez pir kêfxweş bûm. Wayî Silêmaniyên pêrgî hev bûn. Hêviya ku gelek carê din jî bi hev bînin bîner û delal, bînerên hêja û delal. Hetanî bernameyeke din bi navê xwe û bi navê helbestvanê kurdê erebînivîs Hoşeng Derwîş silaveke pir germ, spasiyeke pir pir germ. Hûn di xêr û xweşiyê de bîn şevxweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.